Xwe di serî de bi dawîkirina dewraya Şehîd Denîz û destpêkirina dewraya Şehîd Mûrad li hemû hevalên hazir û li gelê me yê bi rûmet û li rêbertiya me em pîroz dikin. Bi rastî jî divê qonaxa ku gel tê re derbas dibe hemî Rojava, hemî gelên Kurd û çar perçeyên Kurdistanê. Wekî va akademiyê de di nava perwerdeyên ku wekî vê perwerdeyê de hevala bi dawî kiriye û hevalên nû wê dest pê bikin, asta berxwedanê her herê em ê bilind bikin, sozê ku em ji vir û pê de li huzûrê hemû hevala em didin gelê xwe, asta çalakiyên me hîn bilindtir bibe, asta çalakiyên me bigîne asta xwe yê herî jor, hetanî ku gelê me hemî venegere Efrîn, hetanî serokê xwe rêzgar nekin, Em ê her tim çalakiyên xwe berdewam bikin û di asta herî jor de. Li hember hemû êrişên. Derve û hender. Ez ê xeta Rêber Apo. Esas bigirim û biparêzim. Ji bo nirxên şoreşê. Nozdehê Tîrmeyê. Û civakeke exlaqî û polîtîk. Ez ê wekî fedayiyekî. Tekoşîn bikim. Di xeta parastina rewa de. Ez ê pîvanê EPK'ê wê bejê. Esas bigirim. Di perwerdeya ku hat dayîn de. Ez ê pîvanê Apogerî. Esas bigirim. Di tekoşîna xwe ya şoreşgerî de. Tu berjewendiyên şexsî. Li ber çav negirim. Ser van bigiyan. Di serî de. Ji Rêber Apo re. Şehîdên şoreşê re. YPG û YPJ re. Gelê Rojavayê Kurdistanê re. Mirovayê pêşverû re. Û tevayê hevala re. Ser çek. Al û şerefa xwe. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Amade be. Çek çap rast. Serkeftin. Sol be! Sol be! Sol be!